مگو شێر کۆ خودێ تعالی چار پرتوک دەرخستنە بە قاسی تە رەکلامە خۆ نەکریە. Komedyenê Kurd Murat Batkî bi xwe xelkê Amedê ye û eva 35 salê di nav karê huner da cî digire. Batkî ji ber egerên siyasî 10 sal berî koçî Kanada kir û li wê derê jî perwerdeha sînemayê girt. Ew ana bi demkî vegeriya û hin lîstikên xwe jî pêşkêş kir. Lê ew dixwaze ku karê xwe yê komedî bi tevahî li Herêma Kurdan û li Tirkiyê bi zimanê Kurdî cardin bigihîne gel. Batkî çîroka xwe ya destpêkirina huner ji dengê Amerîkayê ra wiha diyar kir. berî 35 sala me dest bi hunerê kir li Stenbolê. Cara yekem me şanoya Kurdî çê dikirin. Pêre pêre em li ser berê em li ser şanoya Kurdî hûr bûn û piştre jî pêvegirê dayî em bêjin li ser ziman û kultura Kurdî ez herxebitîm. Murat Batkî li Tirkiye yekemîn komedyenê stand-upa Kurdî ye. Ew dema di govara pîne ya pêkenînê da dinivîsî bingeha stand-upê jî pêk anî û piştî vî jî ji gelek xortên Kurd ra bû rêber û mînakek. Batkî vê destpêkirinê jî wiha diyar dike. Stand-up çawa dest pê kir? Hevalan hinek pêşniyar kirin gotin wala tiştî ku tu dinivîsî te di heman demê de şanogerî çima nebe ku tu vê van tişta li sehnê jî bêjî. Di 2002 cara yekem li Stenbolê dîsa bi münasebeta şevekê Enstitûya Kurdî li Pera Palas şovek çêkir. Piştre bû wek şovekî solo bi qasî 8 sala bênavber bi lîstika navê Ziman Dirêj min zêdeyî pêsîd cara ew şov pêşkêş kir. Murat Batkî wek lîstikvan û senarîstek jî berhemên xwe nîşan da. Senaryoya wî ya bi navê Cîran Cîran bi awayekî modern li ser TRT Kurdî hate weşandin. Piştî 2010 hineke min xwest ez li ser sînema û televizyonê kûr bibim. Bi teklîfa TRT Kurdî me rêze fîlmek çêkir bi navê Kurdî. Ez wek senarîst li wê derê dixebitim bi rêze fîlma Cîran Cîran. Qasî 172 beşa me kêşa. Wek qedera her Kurd ya wî jî ber bi koçberiyê va dirêj bû. Ew viya jî bi xemgînî wiha diyar dike. Ez mecbûr mam koç bikim Amerîka, koç bikim Kanada. 10 salê min ê dawî jî li Kanada derbas. بابا بيري يعني تخزينا ولا تشيري تشاهل ويدري تحقق لسرا بقريه Murat Batkî ana jiyana xwe bi malbatî li bajarên Toronto didomîne. Ew li vê derê li ser derhêneriyê jî perwerdeh bû. Lê ew çiqas li Kanada be jî ana dixwaze ku cardin vegere û berhemên xwe yên Kurdî rasterast pêşkêşî Kurdan bike. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Stenbol.